Sertaç Tekdal, Doğru Haber. Ambargo, Xezze û Mêrxasî. Wehşeta li Xezzeyê ev heft mehe didome. Nerazîbûnên ku ji ummeta Îslamê tên nîşandan bi qismî hebûna xwe muhafeze dikin. Lê protestoyên ku ev bi rojan e li Emrîkayê tên nîşandan û şîdeta polêsan ket rojevê. Lê tam Hamasê di merhaleya mizakereyan de gavên musbet avêt, vê carê mixabin û malesef çeteyên siyonîst dîsa rûyê xwe yê wehşî nîşan dan û êrîş li ser Refahê dan destpêkirin. Dîsa şehîd û birîndar pêk hatin. Ev yek rastî û heqîqetek e. Di kitêba vê civaka ku ewqas bê tirs û bê ûjdan e de aşitî, silh û aramî tune ye. Ji ber vê yekê ku ev civaka derdê wan tenê dinya ye, wê aramî û hizûrê nebînin. Wê xêrê ji xwe nebînin. Her daîm di dilê wan de xof û tirs hebe. Ji ber vê cîhadê li dijî van wehşî û hovan di zanîngehên Emrîkayê de protestoyên tên kirin ket rojevê. Emrîkaya ku weka bi azadiyên xwe pesnê xwe dide, bi heykelê azadiyê tê nîşandan. Lê weka pûtên cahîliyeyê ger wext were pûtên xwe bi destên xwe dixwin. Wexta qal û behsa azadiyan tê kirin, êdî îhlalkirin û binpêkirinên heq û mafan tê bîra wan. Li dijî tevgerên azadiyên xwe tu carî tehemul nakin. Amerîka mêrxasên di nav xelqê wî de ku li dijî wehşeta li Xezzê tê kirin derdikevin û protesto dikin tehemul nake. Li hember vê xelqê xwe yê xwedî ûjdan bêçare dimîne. Lewra cîhan carek din şahid bû ku tu hêzek nikare li ber hêza xelqê bisekine. Lê divê ev berxwedan bi sebir daîmî bê nîşandan. Zext û zoriya ku tê kirin li wan vegeriya û ev protestoyan heta zanîngehên Ewropayê belav bûn. Belê, fêdeya tirsê ji mirinê re tune ye. Çi dibe bila bibe wê ev protestoyan di zihn û hişê xelqê de bê bicîkirin. Zû yan dereng wê gelê Rojava yanî alema Xerbê bi rastiyan re rû bi rû bimîne. Di van protestoyan de gelek xwendekar bi rîska dîsîplînê ji zanîngehan hatin dûrxistin. Lê digel vê yekê xwendekar beşdarî protestoyan dibin. Bavê xwendekarekî Zanîngeha Kolumbiyayê wiha bala dinyayê kişand ser xwe, Ji bo min ev qerar ji deh dereceya doktorayê bi qîmettir e. Dibe ku ev kesan ne ehlê Îslamê ne, lê ehlê ûjdanê ne. Weka Rachel Corrie ya ku bi buldozeran hatibû qetilkirin mêrxas in. Di esrê seadet de jî wexta ambargo bi wehşiyane li ser mislimanan hat tetbîqkirin, kesên ne ehlê îman li dijî wan mueyîdeyan ji ber ku derketin, muşrîkan ev ehlê ûjdan jî kirin nav lîsteya ambargoyê. Muşrikên ku nikaribûn ev dew û doza pîroz asteng bikin, serî li rê û rêbazên bêwijdan xistin. Heta muşrikan sê salan misliman û kesên ku destek didan mislimanan bi ambargoyek wehşî re rûbirû hiştin, mueyîde li ser wan jî dan tetbîqkirin. Bi van bûyeran em îro wan bûyeran jî baş fehm dikin. Digel ehlê îman in li hember vê wehşetê nasekinin û ji bo Qudsê bêdeng dimînin. Lê ji aliyê din ve ehlê ûjdanên xeyrî mislîm û protestoyên wan. Gotinên Aliya Îzzet Begovîç a niha zêde tê fêmkirin. Xwedayê min, ger ez di nav şaşiyê de me, min efû bike. Lê ez hurmeta ji xirîstiyanekî baş re nîşan didim, ji mislimanekî xirab re nîşan nadim. Hêviya me ev e ku ev kesên xwedî ûjdan bibin misliman.